Guhdar û şopînerên Dirbêsî FM careke din em bi we re ne bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê. Bêguman careke din gera me me dest pê kir. Niha jî me ê derbasî nava kolanê navçeya xwe bikin. Pirsê xwe jî zaten me hazir kiriye, li kêlek wê jî xelatê me jî hazir in. Em pirsê xwe bikin, eger bersiva herî rast hate dayîn, bêguman diyariya wî hazir e. Kesên ku bersiva rast jî nedin, em ji wan re dibêjin li hêviya me bin, careke din hûn tevlî me bin û bi ser kevin. Guhdar û şopînerên me ji xwe niha jî me gera xwe dest pê kiriye. Bêguman destpêka ku em daketin jî me xortek li beriya xwe dî. Niha em pirsa xwe jê bikin. Ji xwe eger bersiva rast jî da em ê diyariyekî bidênê. Destpêkê merheba. Hela wsehla ser çavan. Çawa ye rewşa te çi ye? Wela em baş in sax. Hûn çawa in rewşa? Sax be gelekî spas. Em te nas bikin. Dê navê min Hoşyar em li bajarê Dirbêsiyê ne. Tu de ji Dirbêsiyê bi xwe yî? A. Belê. Hoşyar ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva rast da ez ê xelatekê bi te dim. Pirsa min dibêje navê gundê Rêber Ocalan. Rêber Apo navê gundî wî çi ye? Navê gundî gundê Amara ye. Ji bersiva xwe miteekid e? A. Belê ji xwe bersiva te rast e lê te çawa nas kir? Min pirtûkek ser serokatî xwendiye û min ji wê te re nas kir. Lê te ji pirtûkê girtiye? A. Belê. Bêguman bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş be. Merhaba. Lê. Tu çawa yî? Baş im. Dikarin te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Nûr. Navê te Nûr. Nûr niha tu ji dibistanê hat, tu ji ku derê dihat? Ji vê de me. Tu ji Dirbêsiyê ye. Lê tu ji ku de hat min dî pirtûk distê te de bû. Awê keçika bû. Awê keçika hanê bû. Belê. Nûr ez niha pirsekê ji te bikim. Ew hizorê ye. Heger te bersiva rast da ez ê diyarekî te dim. Hizora min dibêje tiştek heye di nav bajar digere lê nameşe. Çi ye? Ez kurdî nizanim. Hela bi erebî jî min bibêje. Ez ê bi erebî ji te bêjim. Fîşî bi dûr bi şeware bes ma bîmşî şû huwê. فكري شوي سهل ها شوارع بيدور بالشوارع بس ما بيمشي باي باي خدي باي نعم يلا بنات الجموان بس كيف بفكر؟ ما عرفته ما عرفتي؟ آه بعطيكي خيارات تمام؟ بنقول هو طريق ولا سيارة ولا بسكليت؟ بسكليت سيارة سيارة فكري منيح هو بدور بالشوارع بس ما بيمشي طريق هاي عم يجي أصوات كمان طريق طريق متأكدة من جوابك؟ إيه. ليش هلا عن جد يعني السيارة هي بتمشي صح؟ أما الطريق ما بيمشي أما في بكل الشوارع موجود مو صح؟ بلى جوابك صحيح وهديتك مقدمة من شركة روش تفضلي يسلموا مرحبا اهلا وسهلا Çawa yadê roja te çi ye? Baş Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Yadê meha rojiyê çawa ye bi te? Ma meha rojê ez sukrê baş wele hê neke dinya xweş û. Baş yani tu dikarî rojî bigire. Ê me de roj vî emrî û rojiyê negire dibe. Ê hinek henê yanî bi ku nikaribin bigirin. Ê wela îdare dibe em yela yela. Xwedê quwetê bi te de. Xwedê ji te razî be. Yadê kam te nas bikin. Navê te? Navê min nav Xezalê. Vê de ji dirbêsiyê bi xwe ye? He? Na wela serê kaniyê bi. Ser çava ya de Xezalê. Ya dê niha ez pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva rast da ez ê hediyê bi te dim. Diyariyekî zê bi te dim. Pirsa min dibêje navê gundê Rêber Apo. Tu navê gundî wî zanin çi ye? He? Navê gundê Rêber Apo. Gundê bajarê me. Navê gundê Rêber Apo. Rêber Ocalan. Navê gundî wî nizanim. Na wela nizanim. Ez ê alîkariya te bikim. Ez ê navê du gunda ji te bêjim. Tê yekê hilbijî. Belê em bêjin gundê Amara ya Şirnax. Kîjan ê tu hilbijêrî? Hema kîjan? Ez nizanim di dewxim di dewxim di dewxim. Hema yekê ji wan bêj. Ê me esan. Em. Em bêjin Amara ya Şirnax? Amara. Amara. Ji bersiva xwe mutekkid î? Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş be. Merhaba. Ehla sehla. Çawa ye rewşa te çi? Baş im sağ bûn çawan? Sağ be gelekî spas destpêkê em te nas bikin. Mihemed. Hemed tu vê te ji dirbêsiyê bi Eh, eh. Çavan Hemed. Hemed pirsek min heye eger te bersiva rast da me diyariyekî te din. Pirsa min dibêje çiyayê herî bilind ku ye? Dibêjin çi ye çiyayê herî bilind? Ê li mentiqa me. Agirî. Agirî ji bersiva xwe miteekid. Eh. Naguherin. Na. Te çawa nas kir? Wala ez dirim dibistanê û gelek cara ser me derbas bûye. Belê. Bêguman em spasiya te dikin, ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş be. Awa xweş te. Merhaba. Ser çavan û selam. Çawa ye rewşa te çi? Sağ ol, sağ ol, Xwedê ji we razî be. Peki em te nas bikin. Ez cahê var im. Ser çava Sağ ol Rabbî. Tu rojiyê çawan, rojî çawa bi te derman? Baş elhamdülillah. Baş e. Baş elhamdülillah. Ji xwe niha ez ê pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da em ê xelatekê bi te din. Tamam. Pirsa min jî dibêje şehîdê yekem yê ragihandinê ji Rojavayê Kurdistan em bêjin. Belê. Kî ye? Xwedê ez sual sehel bes nizan nayê bîra. Navê xweş nayê bîra te. Na wala. Ez ê xeyrata bi te dim. Xeyrat. Em bêjin Mazlûm Bagok yan Egîd. Mazlûm Bagok. Ji bersiva xwe mutekid. Belê belê. Ji bersiva te jî rast û diyariya te jî ji dibêjiyê fêm. Sağ ol Rabbî. Saet xweş be. Çava le selam. Sağ ol. Merhaba. Hela ser çava. Tu çawa yî rewşa te çi? Baş im sağ ol elhamdülillah. Ma rojiyê çawa bi te derbas? Wallah elhamdülillah sağ ol. Baş im mere Tam pîne. te nas bikin jî. Malva. Vî de ji dirbêstiyê? Eh. Ser çava malva. Malva ez pirsekê bikim û pirsa min jî hizore ye. Eger te bersiva rast da me diyarekî bi te dim. Pirsa min dibêjim tiştek heye di nava bajar de digere lê nameşe çi ye? Nava bajar digere lê nameşe. Bay. Na. Nava bajar digere Na tayare meşe. Awrê na. Nav bajar de dimeşe digere bes nameşe yanî. Nava bajara dikişa de heye, nava şari'an de heye, kolanan de. Seyare dimeşe. Seyare dimeşe, bisiklet dimeşe. Kaçiye. Xeyarat. Xeyarat. Em bêjin seyare ya bisiklet ya rê. Rê. Belê ji xwe ew rê ye. Bersiva te rast û diyariya te jî şêranîngeha Besam Kerem bike. Saet xweş be. Merhaba. Ser çava li ser. Çawa ye rewşa te çi ye? Xwedê ji we razî bê hûn bera hûn baş bin em baş elhamdulillah. Sağ ol gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin. Ez Cîhan Hecî Birahîm ez ji Qermanê me. Ser çava. Silavê taybet jî ji bona we û ji bona xelkê Qermanê gişî. Ser çavê me ehl. Niha jî ez pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da me diyarekî Ez bidin. bine. Pirsa min dibêje çiyayê herî bilind çi ye? Çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî naguhere. Belê bi xeyrî em dibêjin Îberîs. Na, ew ê cîhanî ye. Em bêjin yê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Çîk tune ne? Xeyarat? Ez xeyarata bi te dim. Em bêjin çiyayê Agirî yan Cûdî yan çiyayê Kezwana. Yanî li vir de? Ne tenê em bêjin li herêm Rojavayê Kurdistanê. Wekî dîtir jî. Ew yê ew yê te got navê ewilî yê çi ye? Em bêjin Agirî ya Cûdî. Me got Cûdî de got na bi Agirî yê xeya. Yanî wê qisman. Bersiva xwe mutekid e. İnşallah. Ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî ji Mücewherat İbrahîm Remoyê kerem bik. Saet xweş. Sağ be, Xwedê ji we razî be û silavê xwe li gişa dişînim, hecê me guminê, saeta we xweş. Merhaba. Sere. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş elhamdülillah. Em karin te nas bikin. Xalid Abdullah ji bajarê Dirbêsiyê. Belê serçava birayê Xalid. Niha ez pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da me diyarekê bi te din. Pirsa min dibêje şehîdê yekem yê ragihandinê yê ku li Rojavayê Kurdistan hat yanî em bêjin ji vê dera bi xwe ye. Şehîdê yekem yê vê dera kî ye? Mazlûm. Mazlûm. Mazlûm tiştek kunyayê wan nayê bîra te? Na walla zanim Mazlûm. Zanim li navê wî Mazlûm e. Belê. Em bêjin ew bi xwe navê wî rast e lê wekî paşnavê wî ew Mazlûm Bagok e. Belê. Û ji xwe bersiva te jî rast e te bi xwe yê destpêkê got Mazlûm. Diyariya te jî ji kampanya Dado şikerim bik. Saet xweş. Saet xweş. Merhaba. Sela. Çawa rewşa te çi? Elhamdülillah çawa. Sağ ol gelekî sağ destekê em te nas bikin. Sureyya Muhammed. Wê de ji dirbêsiyê bi Belê serçava. Nas pirsekê bikim eger te bersiva rast da me diyariyekî te din. Pirsa min dibêjim navê gundê Rêber Ocalan çi ye? Navê gund? Lê jiyan dikir. Dirbêsiyê yanî. El Sûrî. Sûrî yanî. Ez ê piçkî alîkariya te bikim. Ew li Bakurê Kurdistan dike. Mahnisa. Bifikir. Pê nebihîstiye. Te pê nebihîstiye? Ebeden. Na. Çawa te pê nebihîstiye? Yani ji xelkê vê de. Erê serê keniyê min. Wat serê keniyê jî gerek bêtir tu zanî. Ka bihawlîn piçkî Hema ihtimalat bidime. İhtimalata eh. Belê ez ê navê sê gund davêjim. Eh. Tê yekî ji wan hilbijêre. Eh. Em bêjin Amara ya Şirnax ya Mexmûr. Amara ya Şirnax. Amara? Ya Şirnax ya Bakur. Em bêjin Amara Ya Şirnax ya Mexmûr. Amara belkî. Amara belkî. Yani tu jê jî ne mütekkid im. Na. Ka bersivekê bid. Amara. Bersiva xwe mütekkid e. Hew Amara. Cemhûr wa dibêje. Û tu çi dibêje? Wek wan. Wek wan. Belê rastî me jî xwest em alîkariya te bikin û tu bi ser ket. Bersiva te jî rast e û diyariya te ji xwaringeha Cudî kerem bik. Saet xweş. Saet xweş. Ew xweştir. Guhdar û şopênerên me ji xwe gera me jî li vê taxa hanê bi dawî bû. Tavê keliya hanê em ji we re dibêjin bi xatirê we.